Bona min riya ku ber bi ziyaretê dive rêke çetin û dijwar bûye. Lê ez îro şew bextewar im. Çimkî ez bi riya çetin û dijwar ve derbas bûme û li Ermenistanê warekî ber dilê min û ber dilê Êzdiya ezîz min ziyaretek ava kiriye. Ev gotinê Mîrzê Çolo Siloyan e. İsa dedi bizde aziz ha. Kêrhatî miletê Êzdî çûk û mezin. Kêrhatî mala hatiya, kêrhatî mirîdxanê. Rehma şîxa dî lê ve. Sedsal zeman derbas dibin camêrê sa tên nav me diçin. Sedsal bû, dusid sal bû, 150 sal bû camêrê isa nav me de em rast xewer din. Sawa anîna dîn, sawa qirarê me, sawa miletê xwe yekî haqa tişt nekir. Ewî camêrî malê xwe, rizqê xwe, sehet qewata xwe da kir. Îro em diçin ber ta dibin, êzdîtiya me qewî qedîn dibe, qirarê me, me hevandinê me, me qewî qedîn dibin pê serê camêrê mêrê baş. Xwedê me bê tu cara bê ruknata baş neke. Axa axaler pê kirina xwe dibin axa gelî bira. Qe yek bê kirin navê axatiyê, navê mêrxasiyê nayê ser. Cangîr Axa, Ûsif Beg, Mala Elî Axa, Mala Kok Axa pê kirina xwe cimetê êl êlê qîmet dayê kirina axê xwe. Îro welle rast ji mala Xwedê û merê xala ser de şede eva camera sawa min axa bû. Axê vê dewranê bû. Sawa gele cimetê, sawa Êzdîxanê giştî. Ewî rizqê xwe, mala xwe, siheta xwe, qewata xwe danî ser, ewa ziyarete çêkir. Xwedê me bê milet yek me bê yekî nebe. Gele zeman, gele car hatine çûne, qirr me dîtiye, me ferman gele dîtine. Xwedê me re delîlek çêkiribû, Xwedê me stend. Aferin, aferin. Xwedê delîl e. Bira peyhatiyê wî xweş bin, kurê wî xweş be, ruknata mala wî xweş be. Em jî heta xweş bin ewî navî bîne bîra xwe, her xêrekî, her derecekî em diqetînin, em remê wî bixwazin, rawne ser darê pê em bêjin maqûlê me bû. Rast hêja ye gelî bira. Rast maqûlê me bû. Kêrhatiyê me gişta bû. 30 sal bû hevandinê hevandinê mala Êzdî dînê Şerfedîn dihate helandinê. Yê dibû Havatatyan, yê dibû Ûris, yê dînê xwe file, herek diçû cîkî de. Evî qowa Melekî Tawus, hewara min navê Melekî Tawus e. Anîn çêkir, hate naskirinê tirêq, pîrî pîr e, şêxî şêx e, mirîdî mirîd e. Xwedê me her sê herfa qawî qedîn ke, Xwedê me bê mala. Maqûla neke. Xwedê me pê cimetê neke. Em herekî me dikare bibe maqûlê mala xwe zanî çi cure ye. Em tiştekî destpêkirin ji mala xwe dest pê kin, êzdîtî ji mala xwe de bikin. Îdî em maqûl in. Zarê me Swîzûra û silavê êzdîkî bidine hev, îdî nav em maqûl in. Em êzdî ne. Lê evî camêrî rema şîxa dilê we ez kor im bira serê we xweş be. Serê cimetê xweş be. Îro mala apê min, mala apê Egîdê Remetî, mala Temê Memo xêrekî dide, hezar xêrê bike. Bira Xwedê rizqê wan ragire yeke wan bibe hezar. Ewa xêr xêratana wextê hûn didin, dergê xêr û xêrata vedibin xêra miriyê we jî dihevin. Xêra Apê Mîrze, ez korim sawa Apê Mîrze, min xaxa salê carekî dihecitî min dixevitî min digot kengê bê bîstneyê me ez herim ber ziyaretê hin merivê xwe bivînim. Hin ber ziyaretê ditabim, hin jî herime ser mezelê bavê xwe. Sebebtî ew camêra bû. Xwedê me tu cara bê ruknata baş neke. Kîjan e xêr e Xwedê wê bike, Xwedê dewsa xema dagire, serê we xweş be. Kerem kin dora dezgê xêrê. Xemgîn in, sawa camêrekî sa. Ez îtmazê we dikim, bi îzna we em deqekî rawine ser darê piya, bîr bîranîna Apê Mîrze. Rema rê Mîrze. Rema rê Apê Mîrze. Xwedê bike em kîjan welatî de ji hev in bijîn, zîlê êzîtî bira ruhê me de hev in. Qewî qedîm be. Îro rast mala Xwedê hûn gişt bira cînarê Sûrên dûrî mala kurê Apê Egîd Xidir ez êwrekî dûr hatime. Rast mala Xwedê cem me jî welat estê de dijim jî şehir estê de dijim jî kîjan êzdiye ber xwe dikeve. Rastî heftê yek serxweşî dide yekê. Em gijî rehme royê Apê Mîrze dixwazin. Xwedê delîlek me re çêkir. Heta hetê wê bê gotinê rehmê royê re bixwazin. Were em qirarê anîna dînê xwe de, qirarê xwe de eva xêr xêretana bine derbas kirin. Xwedê dûnka dirêj bextê baş bide miletê me êzdî giştî. Şikir mala Xwedê niga baş e tivaq hêdî hêdî pêş de tê. Me haqa eşqa mêrê tivaqê li da gazî mala tivaqê kir. Kêrî me hat hat. Mala Xwedê şikir. Îro eva tivaq e, eva êzdîtî ye, eva camêrtî ye. Em dora vî dezgehê rûştî ne. Em ber xwe dikevin. Lê ez pê re ji ser firyaz dibim, wextê sawa camêrê êsa bîranîn heye. Gotin heye, miletê min top dibe ber xwe dikeve. Wekse ne em li henda nebûne. Mîrzê Çolo ber mîrê xwe, qewaçê we gişta ve, navê êzdîtê ser qewî qedîm ve. Weke bexê zor Sultan Êzdîn, weke Êzdîkê qebûl û qedîm, here ber dîdara mîrê xwe şawe, beşereke xweş devekî ken. Isa jî dawa rizqê hazira bibe, dawa Êzdîtiyê bibe were em pey re têne tivaq, hema sava navê wî bû maqûlî, em îro şûnda hev re tivaq bin Êzdîtiya xwe qewî qedîm kin. Yek me hevşûdiyê yekê neke, yek me nemamtiyê yekê neke. Em pêşberê hev nesenin hev re bikenin pay pey hev re gilî bê fersek bijin. Were em ça pêşberê hev hev re xweşiyê dixwazin wisa jî pey re bixwazin. Em rastî hev bê silaveke şîrin bidin hev. Em êzdî ne kurê kurê êzdiyan e. Xwedê me bela kiriye her welatekî de em hinda bira em hinda nevin. Carekî rast bare çerxe hazir e ser jiya mala Apê Mîrze. Tijana xêre Xwedê Qasî Melek Kuşt û Hakan navê xwe Hakan Qedrî. Em êzdî dimînin pê wê derecê wextê nav me de hene ferzê me hene şêx pîr mirîd. Ewana qewî qedîn in. Hal zewacê me, rabû rûştandina me, destdaminê me tirêxê dimîne tirêx mala aydîya mirîdxane. Xwedê wê qewî qedînê qebûl ke. Xwedê me pê wan qirara neke. Em pê wan qirara heta roja îro hene. Herekî me cîkî dijî lê em peyhatî xwe re dêjin, em borcdar in bêjin. Em êzdî ne, qirarê me ev e, rabû rûştandina me ev e, em miletê şermî ne. Xwedê perda şermî orta me miletî de nede hildaye. Reme rê apê min Mîrze ve. Me xwe xwe çavê serê xwe dît, her pênc tirêqî wî heqîqetê hazir bû. Bi qewl, beyt, hewargazî, êrdek, bi cimatî qirara dînê me de tesmîlê dewrêş erd bû. Gelî bira, gelî xêrxwaza. Mirin roja reş e. Mirin mirin e. Lê heye mirina mirinê, heye mirin. Mirina mirinê ew wextê bê hewargazî ne, bê şêx, bê pîre. Ewa mirin e, mirina mirinê ye. Lê wextê hewargazî heye, meriv ber xwe dikeve sawa mirina wî camîrê ewa mirin e. Xwedê qirarê me qewî qedîn ke. Bira şêxî bimîne şêx pîrî pîr be, mirîdî mirîd be, her yek edeba xwe de qewî qedîn be. Her pêş tirêqe heqîqetê ser pira seletê. Bira ruhê apê Mîrze qisa sivik ser pira selatê re derbas kin, hera nava baxê cinetê de. Bona min, riya ku ber bi ziyaretê dive, rêke çetin û dijwar bûye. Lê ez îro şew bextewar im. Çimkî ez bi riya çetin û dijwar ve derbas bûme û li Ermenîstanê, warekî ber dilê min û ber dilê Êzdiya ezîz, min ziyaretek ava kiriye. Ev gotinê Mîrzê Çolo Siloyan e. Merivek ku navê wî nava dîrokê de bi herfê zêrîn hate nivîsarê. Merivek ku Êzdîxane ji xewa hingurî hişyar kir. Merivek ku tivaq û tevaya Êzdîxanê kire yek. Merivek ku bi keda xwe ya helal du ziyaret li Ermenîstanê da avakirinê. Ziyareta Sultan Êzîd û ziyareta Tawusî Melek û heft mêrê dîwanê. Merivek ku riya ziyaretê ber bi Êziya da vekirinê. Merivek ku destê xêrxwaziyê, destê alîkariyê dirêjî her bendekî destdeng kir. Çêkirina ziyaretê ev xem û xeyalê min î pir sale bûn ku îro miyaser bûye. Ziyareta ku li Ermenîstanê hate çêkirinê rex ziyareta Ermeniyayî sereke ku alîkî va Masîs û alîkî va jî çiyayê Elegezê lê dinêrin û ji wir bakî hênik tê û dilê min baristan dike. Mîrzê Çolo. Ev gotin di nava hevpeyvînekî xwe de gotiye. Lê îro ji dilê Êzdîxana te xûn diniqite. Îro ji çavê her Êzdîkî hêsirên tal dibare. Ji bona maqûlê qurna bîstiyekê. Mîrzê Çolo. Sed heyf ku maqûl û mêrxasê Isa ji nav Êzdîxanê diçe. Sed heyf wekî maqûlê qurna bîstiyekê, mêrxas û xîretkêşê Êzdîxanê ji nava Êzdîxana xwe diçe. Lê bîranîna wî wê heta hetayê dilê Êzdîxanê de bimîne. Wê navê wî ser zarê her Êzdîkî bê wekilandinê. Sed heyf. Sed heyf. Wekî maqûlê qurna bîstiyekê, mêrxas û xîretkêşê Êzdîxanê ji nava Êzdîxana xwe diçe. Lê bîranîna wî wê heta hetayê. dilê Êzdîxanê de bimîne.